Dembaş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkeya îro ez Sîpan Xelîl ji we re pêşkêş dikim. Mijara me îro jî ew e ku beriya demekê şandiyê navdewletî Stîvan de Mistura bo Neteweyên Yekbûyî bo karûbarê Sûriyê projeyek yan jî destpêşxêriyek pêşkêşî Encûmena Asayîşa Navdewletî kiribû, ew bû rawestandina şer li hin deverên cuda li Sûriyê. Her wiha mijara din jî ew e avakirina devereke li aram li dijî firîna balafiran, devereke tampon tê naskirin. Her wiha li ser vê yekê jî Tirkiye gelekî rijd e û Ferensa jî li ser vê yekê rijd e. Amerîka jî li ser vê yekê ji Tirkiyê re nerazîbûna xwe jî dide nîşan. Ev her du mijarana em ê li gel Doktor Redwan Badînî, mamosteyê zankoyê li Zanîngeha Selahedîn gengeşe bikin. Doktor tu bi xêr hatî. Zor zor spas spas. Belê Doktor beriya demekê şandeyê navdewletî bo karûbarê Sûriyê Stîvan de Mistura serdana Şamê kiribû her wiha beriya niha jî projeyek pêşkêşî Encûmena Asayîşa Navdewletî kiribû. Beriya demekê jî li Şamê bû li gel rayedarên Sûriyê wekû Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê rûniştibû. Li ser vê yekê gengeşe jî ser vê yekê hate kirin her wiha jî hin wekû Hevpeymaniya Niştîmaniya Sûriyê jî li ser vê yekê Bi merc vê yekê qebûl dikin. Doktor wekû mamosteyê zankoyê tu çawa vê yekê vê destpêşxêriya de Mistura dibîne? Zor spas. Berî her tiştî destpêşxêriya Stefan de Mistura hat piştî têkçûna yan jî be bê encambûna El Axdar Îbrahîmê. Ew diplomasê zor muxadram wek navê wî û pir bi ezmûn û xwedî tecrîbe ku li gelek şwênê dîtir wek bêje karê wî bi metodolojiyek baş kar dikir û car hebûn jî li Efxanistanê li şwênê dîtir encam jî bi dest xwe tanîn. Yanî piştî wê hewldanî wî pir alî, pir reng û pir aktîv û çalak wî ez hazir bûm. Yanî li Cinêvê gava ku me didî şêwazê axaftina wî, îmtîada wî wek gotina erebî, wek keserî wî, yanî bi hemû hewldanê xwe, bi hemû wek bêje bi tecrûbe û îmkaniyat û derfet û çalakbûn û aktîvbûna xwe nikarîbû gavên rasteqîne di nav vê çamroxa zor qol û zor tîr de bavêta. Niha teslîmî De Mistura bû. Yani baweriya min de şexsiyeta De Mistura ihtimal e. İhtimal car heye kesayetî rolek baş dilîze. Lakin kêşe ne kêşeyek subjektîv e. Yani ne kêşa van kesê navbendçêkar yan jî ev ê wek bêje ê ku gi xwedî proje ne yan jî xwedî nerîn in yan xwedî wek bêje mîsyonek û rîsaleyekê ne. Kêşe kêşa Sûriye bi xwe yî. Kêşa pêkhatê vê opozîsyonê, kêşa wek bêjê dest jê berdanê, dûrbûna wek bêjê dewletê zilhêz ki pişta xwe dane piraniya pêkhatê opozîsyona Sûrî. Ji ber wilo yanî ev hemû mubadere û însiyatîv û destpeşxeriyê hene rastî komelek ji bîr û boçûnê ciya û cawaz û mutenaqid bi hev dûr e. Û zehmetiya tê got lê asê dibe û nikarin wek bêje ji tiştekî wilo em bêjin konkret, wird, deqîq bisekinin. Tiştê gi ana ferq û cewaziya nih a ku di mesora wek bêje pêşkêş dike ew wekî Ew dibêje em ê ji dest pê bikin ji yek navçe, yek herêm bera şer lê raweste û dûrê ew bibe mînak. Ew cê ku lê alozî jê xurt e, cê ku em bêjin potansiyela şer tê de xurttir dibe û cê ku îmkanî heye heger bi ser keve bibe modelek ji bo navçeyê dîtir. Halê hazir wek tu dizanê Sûriye hatî dabeşkirin bi awakî waqi'iyane, bi awakî de facto. Yani her hêzek li şwêna xwe li komelek hêz carna li şwênê xwe kêm zêde navçê xwe kontrol dikin. Baş e doktor li vê ez rawestînim. Çima Helebê, çima parêzgeha Helebê bi taybet hat hilbijartin ji aliyê de Mistura ve destpêk ji Helebê? Gelek sedem hene ji bo wê. Heleb duwemîn şar e bi. wek bêje giringiya xwe bi mêjûa xwe, bi jimara daniştvanê xwe, bi hebûna pêkhatên ciya û cawaz ê hemû em bêjin opozisyona Sûrî. Yanî dikare bêjî teqrîben Heleb Sûriyek biçûk. Helbet navçe hene kêmtir ew taybetmendiyê Helebê tê hebûn û bêtir jî îhtimal şert û necahê tê hebûn. Lê ji aliyê ji derve de arazû û îrada dewletên mueyen jî ew jî tê wek bêjê berçavgirtin gava ku Heleb hilbijart. Baş e mamoste eger dîmistora rejîma Esed razî kir yan jî hevpeymaniya opozisyona Sûriyê Îtîlaf tê naskirin razî kir. Hin rêxistinên din jî hene wekû DAIŞ'ê, Cebhetul Nusra li ser erdê heye wê çawa van razî bike? Evana ne cê baweriya min de hîç amancê wî, hedefê wî tune ne ji bona arasteyê van kesana bike. Texmîna min de Usra Duwelî gişî ray û wek bêje helwesta xwe ji van her du Bi taybetî me her du rêkxirawa zor eşkere elan kirî û eşkere kiriye. Eger ew nayên jimartin jî wek kesê em bêjin muxatib yan jî kesê em bêjin di planê min demastora de hey bardan û sendinek bike. Ew kesana derketine ji dervê heme urfa, heme xebata siyasî ewan tenê yek arasta wan heye, yek teweccuha wan heye ew jî Sûriye ber bi wek bêje qirnê Salê sedeyê nêwemîn de yan jî wek bêje Quran wisa dibikişîne. Komelek li bîr û boçûnê wan prensîpên wan hene ser nîqaş nakin. Nerîna wan giş bi stereotîpê qalibiyê cahiz e. Ji bo gelek sedeman ew ne ew kesê ê ku tên naskirin wek kendîd wek kesê em bêjin karibin bibin muxatib û danûstandinek Û bi şiya li gel wan bê kirin. Baş e. Tirsa wê yekê heye ku li bal rejîmê ku ev destpêşxêrî berfireh bibe, bibe projeyeke navdewletî û li dijî rejîmê bê bikaranîn. Li cem rejîmê, li bal rejîmê. Komelek fakterê dîtir hene baweriya min de ku hiştî rejîm bi wê hebûna xwe yê qels û lawaz û îro mayî neyê xistin heta dawî. Yani komelek li wan faktoran ew in do pêr yani komelek ji ji boye bûyer û rûdawên nih peyda bûn ku wana temamen îşaretî vê vê xalê dike. Wekî bi rejîm girêdayê tiştin dih mesela tewazuna a ku gi mayê kî jê sûd werdigire û bê guhertin wê çi şûnayê bê bê peydakirin. Yanî do hemû qenawatê televîzyonî hemû ragihandina dinyayê hewalek guhestin wekî ku Îran li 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 rojhilatî Iraqê li parêzgeha Diyala xist li dijî DAIŞ wek bêje tayarê xwe bi kar aniye. Her çend hinek ji wan berpirsê payebilind ê Îranî jî ev tişta nekir inkar kirin lê Amerîkiyan zêdeyî carekê wek bêje çepsandin wekî fielen ev tişta bûye. Ji pirs tê kirin gelo yani ewan hevdu nabînin hevdu em bêjin şêwir nakin lakin yek lehze jî tune hemû erdê Iraqê û bi taybetî danûstandinê em çûn û hatine DAIŞ gava bi taybetî grûb bin li bin mecherê de ne li ber wek bêje bînîna wan e heq la vizyona wan e jê dernakevin. Di vir de çi tê hilbijartin wek ders baweriya min de Ew gava ku vê xala hanê, xala girêdana rejîmê bi Îranê re feramoş bikin, li ber çavan negirin, mana xwe hebûna va va hêza em bêjin ku bi Sûriye ve rejîm re girêdayî a Îranî feramoş dikin. Ji ber wilo jî zanin eksê wê wê çi bibe. Eger li Sûrî be, eger li Iraqê be, heger wan berjewendiyê wan kêmek bijî, Çend dirin ser wan, çend dikarin hewl didin wek bêje bandora wan kêm bikin, lakin dîsî jî berjewendiyan bi eynî çav werdigirin. Ji ber wilo jî dizanin gembêjên Îran hesabê wê nekin wek hêzek li terefê Sûriye û pêvgirêdayê cemaetê dê mana xwe hemû tiştêk îro tê kirin li Iraqê û li Sûriye karibe bi amanca van kesê tundrew ji aliyê Şîa de. Eva qewetek îstihane pê nayê kirin. Baş e mamoste Kurd di vê muadelê de behsa Kurdan nayên kirin. Kesek bi Kurdan nayê, bi Kurdan rûnanê. Li deverên Hesekê DAIŞ'ê êrîşî Kurda dike li Til Hemîsê, li Til Birakê, Gundewarê Qamişlo. Kurd têkiliyê wan bi Neteweyên Yekbûyî yan jî bi kesê de Mistura re têkilî heye? Mixabin çend ez agedar im ew tiştekî li ser mistewak em bêjin tê xwestin tune. Danûstandinên hene car cara ne sîstematîk in, ne berdewam in. Doktor Abdulhekîm Beşar bû li mesela vê dema dawî li çil Amerîka, çil Ewropa gelek kesê peywendîdar ê gog siyaseta de Mistura û wek dibêje hemû çarçova van destpeşxeriya ji nêz ve dişopînin dîtibû. Lê kêm in, bes nake, têrê nake, gerek ne ser însiyatîv û yan jî li bende zerfekî tare, zerfekî li naka û li fecaten peyda bibe ku em têkevin nav û xwe hizûra xwe isbat bikin. Pêwîstî heye bi mîkanîzmekî, bi aliyetekî, bi planekî ku Em ti carî ji nav hesabê wan dernekevin û ne jî îcraek tare em bibînin têxin nav danûstandina wek bêjin gengeşê van kesê peywendîdar bi taybetî bi Demestura re. Her çend Demestura bi xwe jî berî niha li Iraqê bû sala 2007 2008 niha wê çaxê jî yanî kêm û kurtiyê wî bi sebaret kêşa Kurd zor metirsîdar in. Yanî wê çaxê digot min wek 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 ke ino tiştekî jestekê dike beramber Kurda ino Akrê qebûl bike nav Herêma Kurdistanê de. Baş. Yanî Akrê ji 91 de aslan di nav Herêma Kurdistanê a ku berî ku Sedam bikeve. Baş mamoste bi kurtî plana de Mistura di nerîna te de çareseriyek Çareseriyeke demkî ye yan jî çareseriyeke temamî ye ji krîza Sûriyê? Walla heta niha eslan ne çareserî ye. Heta niha plan e. Heta niha daxwaz e. Heta niha hêvî û umîd in. Heta niha neketiye. Yanî hîç kesî ji kesê peywendîdar li her du terefa bi eşkere wek dibêje piştgiriya xwe ji bo planê wî neanîne arayê, neanîne meydanê. Yanî negotine em razî ne bi vê planê bi yan jî planê wî jî hîna gewde nebûye. Yanî ev tiştêk hatiye naskirin, tesrîb bûyî. Mesela no cemdandina şer, rawestana şer li Helebê, bi taybetî li Helebê û cihê din. Mesela li Ğûta, li dorûberê Şamê danûstandinek bê dêmestora dibe. Yanî layengerê hikûmetê, layengerê opozîsyonê danûstandinên xwe li gor urf û edatê mehellî li riya eşîra, li riya kesayetiyên bi navûdeng, Danûstandinê xwe dikin, hinek kêşe xwe wek bêjê çareser dikin. Baş e, berî em biçin navberekê doktor, rejîm bi nête vê yekê bike? Wek tê dîtin rejîm ji aliyê em bêjin goşa waqiî de ji zawiya em bêjin dîtina tişta wek heye, hêza wî a xwecihî a mehelî a mayî ne tiştek ser lê nayê kirin. Yanî ew ji dest çûye. Lê ew ê ku mesîrê xwe bi wê girêdane weke hingavek, weke gavek heger rejîm ket xetera didwa, gava didwa ew in Îran û ev cemaetê dê û hinek ji wan ne xwanê ne ne diyar in yanî tenê laşê xwanê ev anha Îran û hinek ji cemaetê em bêjin Şîeyê Iraqê ne. Lê Ê wek bêje ê dê el-Gaib hu el-A'zam ê dê ê bavgirêdayî grûpê biçûk ê zor dînamîkî ê karin bigerin ê karin tehdê bigihînin koalîsyona nêvnetewî dijî DAIŞ ê karin bigihînin Kurda bigihînin dinê de ewana zor in. Belê me biçirine navberekê doktor. Navbereke kurd temaşevanên hêja careke din li we vedigerin. Temaşevanên hêja careke din vedigerin cem Doktor Ridwan Badînî û mijara xwe berdewam dikin. Mijara me ya beşê duyemîn ew e avakirina devereke tampon li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Doktor mijara me li ser avakirina devereke aram li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de. Rijdbûn, ev xwestek xwesteka Tirkiyê ji Amerîka beriya demekê xwest, ev ne cara yekê ye cara duyemîn jî ku Tirkiye ji Amerîka dixwaze. Çima Tirkiye li ser avakirina vê yekê rijd e, musir e? Me re karê bi şêwê yanî ciya ciya vê. Vê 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 heqîqetê vê faktê rave bike. Berî her tiştî wek bêjî lê gaye fê nefsê Yeqûb wek dibêjin Tirkiye êm em dizanin yani metirsiya wê ji hemû rûdawê Sûriye çi ye. Bêtir ew tiştê ku wê em bêjin radike ser piya bêtir wê metirsiya cem wê dixuliqîne kêşa Kurd e. Kêşa Kurdê Rojavayê. Û digel kêşa Kurdî ku bi giştî hinekî wek bêje metirsiya pir dixuliqîne, îja kêşa Kurd ketî destê em bêjin ew kesanê ê ku bi awakî dîrokî wan dijmêre wek dijminê xwe yî reqem yek li hundirê Tirkiye. Her çend em bêjin teltîfa vê siyasetê, nermkirina wê, xweşkirina wê, car cara meselan kesên peywendîdar li nav hundirê Tirkiye de dibin şirîkê wan di hin siyasetê daxilî de û bangaziya bangawaziya mesela çareseriyê ku hatibû rawestandin ji nivre piştî 6 û 7 mehê mijdarê ji nivre werbêj hate aktîfkirin. Evana giştik dihêlê ku gewdê esasî ji fakterê wek bêjê hewldana Tirkiye ji bo çêkirina wek navçeyek wek bêjê bê firîn yan jî dij firînê wek no fly zone bê xwanê kirin. Ev nema cê texmînê ye yan jî wek bêjê tarî û nenas. Ji bo wan dixwazin bê layen nemînin, bê teref nemînin, dixwazin zanibin aydîntîta wek bêjê hewya wê navçeyê li dahatû diçe. Berî niha jî gelek cara yanî di nav hat û çûnê xwe de li gel opozisyonê heta berî çêbûna Encûmenê Niştimanî Kurdê Sûriye ez di nav de bûm diçûm dihatim. Yanî ewan dixwest car cara me bi xwe bibînin Kurda. Nûnerê Kurda çi li Mu'temer Sûrî li Texyîr be çi li wek dibêje rêxira rêxistinên dîtir be dixwestin zanibin gotina me çi ye heta car hebûn jî ve nedişardin ji me digotin hûn gelkî tişta hûn gelkî tişta dixwazin we xêr e eyn wilo eşkere yanî eva ne tiştekî gerek me re veşêre gerek miletê me zanibin metirsiya wan heyî gelek cara metirsiya wan neçûna xwe de ye eger siyasetek wan î Guncaw, mezbût û heba beramber beşenkêşa Kurd li li Sûriye yan nav xwe wê karîbane hêsantir muqarebe kiribane û Kurd jî ne wqasî bi daxwazê xwe em bêjin seqfil e'la û tiştê gelekî mezin bi taybetî ana meselen em cemaetê êgo gelkî ji wan ditirse ew in êgo praktîs bi awakî emelî nema tişkî dixwazin yani ne li Tirkiye û ne li Sûriye me re bêne Yani li tişta binere ne li aliyê setih ji navaroka wan de. Li Tirkiye ana hêj ne heta hukmê zatî jî nema dixwazin. Û li Sûriye jî îdara zatî jî çend cê wek bêje sirincrakêş nizanin ka wê çilo bê dagirtin ev terma ev mustelaha ev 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 wek bêje babeta. Lê A wan ew bi xwe ji xwe ne ewla ne. Ew heta dawî hîna biryara wan li ser çareserkirina kêşa Kurd û danûstandin bi Kurdan bi giştî heta gelek gelek çavdêrên siyasî ecnebî, xerîb, ne tenê Ereb û Kurd û em bêjin kesê herêmê û navçê dibêjin hebûna û peydabûna û wek bêjin gurbûna DAIŞ û şandina wê ber bi Herêma Kurdistanê ve yek ji sebebê ew bû ino Kurdistana Başûr hewl da û bi awakî eşkere elan kirin, ragihandin wekî dixwazin referandumekê çêkin û raya miletê xwe bistînin ser yanî dixwazin bi ser xwe bûn ya na. Demek evana ne Wek bêje agir dixan bê agir nabe. Heger evana guman bin jî hinek ji rastî tê heye. Ewan qet gava ku DAIŞ hatin Mûsilê û navçeyê Kurda hatin hêrîşê Kerkûkê kirin û hemû ew navçeyê dîtir yek tişt nekirin. Mebest ji vê yekê li dijî berjewendiyê Kurda Tirk kar dikin. Me ew siyasetekê dikin. Siyaseta wan ne yek alî ye, ne yek zelal û ron e, ne yek taybet e. Siyasetên zor pragmatî ye, bi fen û hîlê xwe bên qosê me re kar bê dîplomasiyeta xwe Tirk şarezayê dinyayê giştikî şarezatir in. Yanî fen û fûtê wan û em navê bikin dîplomasiyet. Yanî xelk dewletê mezin dinyayê ji wan fêr dibin. Yani ew gelek di vê babetê de gelek jêhatî ne. Ji xeynî nû dewleta wan pêştir 600 salê wê ser xwe yî. Ewan dinya bi dest xist. Bi van danûstandinê xwe yê wek bêjê du alî û du reng û du yanî fen û fûtan heger bi kurdî bê gotin. Doktor me behsa kurda kir em ê li ser vê yekê rawestin. Kurd wê çawa sûdê fêdê ji vê devera tampon yan jî aram werbigirin? Walla Heta niha ew jî nehatî qebûlkirin, nehatî pejirandin ji aliyê Amerîka de. Welatê ê gog em bêjin kêmekî bî jî çavê xwe jê digirin heta niha Fransa bû. Elman, Îtalya, wek hayê min jî heye ev welatê mezin Brîtanya ne yanî hîç tiştekî zêdetir ji xeynî No bê layenin dirust ranegiyandine. Negotine em li gel in yan em dij in. Fransa jî çima? Fransa dihat. Baş min tevê te rawestîn. Amerîka berî em biçin mijara Fransayê û rojbûnayê se. Amerîka li dijî vê yekê ye. Çi berjewendî di berjewendiya Amerîka di nerazîbûna wê de heye? Amerîka baweriya min de rastik zor pragmatîst in. Yanî emeliyatî ne wek di siyaseta xwe de tiştê ê rojane ne tiştê em bêjin bi îdeolojî û stratejiyek em bêjin hizrî û felsefî lê temaşe dikin. Ew zêdetir pabend e meseleyê ê ku qabil e lê tehqîq ew tiştê tên kirin. Yek dizanin wê eva hanê wan bigihîne derîkî girtî, bigihîn dîwar. Ne tiştekî hêsan e bê kirin. Tu navçeyek li seranserê dora 900 kîlometre ser sînorê Tirkiye. Jimara herî mezin ji pêkhatê ê etnî ê netewî li wê de Kurd in. Yanî emeliyên dikare bêje Amerîka wê wê lê rabe wê Kurda kom bike teslîmî Tirkiye bike. Yanî ew pê dihesin, zanin ino ev ne tiştekî hêsan e. Yanî wek bêje miyê teslîmî gur bike. Em her newlo jî temaşe dikin, Kurd hemû temaşe nakin vî awayî. Bes gava ku berdewamiya siyaseta wan î ku dibeliqînin, şeliqînin, dilemeînin, çilo dikin li hundir heta niha ti encam nedane. Heta ku bidin jî wê projeya az a kurdî, a çareseriya kurdî bê naverûk dihêlin, vale dikin ji muhtewa wê û danosandinek şeklî bi pkk û bi cemaetê ku me re nizane çi dixwazin yanî. Ana halê hazir. Em naxwazin têken siyaseta wan, ewa tiştekî her kurdek, her beşek, her hêzek heqê hey, mafê hey tiştê dixwaze bêje. Lakin ewan anha tenê bê gotin. Yek ji kesî dûrî wan, ji dervî wan dawetî vê proseya çareseriyê nakin. Do ez li yek li van televizyonê Tirkî bûm, ê bi zimanê Kurdî doyne. Eyn ev pirsa ji min hat kirin. Yani wê xelk giş zanin îro ro Ew ew bi enqest wek bi sebeq israr bi wan kesar dikin bo kesê ê got anha ji wan re hêsantir e kêşa kurdî li gel wan çareser bikin. Heta niha mesela partiyek çê çêbû yan ji Partiya Demokratî Kurdistanê Tirkiye îcaza resmî nedanê. Yan jî komelek gencan çêbû dîsa ew neda. Yanî Karin bidin jî. Mebest jê Tirkiyê dirûtî li cem wê heye. Bêguman. Belê. Bêguman. Di vê mijarê de û gelek mijarê din jî. Qet ne tenê em gotina dirûtî belkî xwe lê naxwe di yanî bi resmî eşkere bi awakî em bêjin em bêjin çareserî nabêjin çareseriya kêşa Kurd jî bi resmî wek termînolojî nabêjin ka kî ne nûnerê Kurda. Kî ne nûnerê Kurd a? Baş e, gava mesela irhabê û zan çi û gerek ji derkevin sînor û sîlah dênin, ewana behsa PKK dike. Bes êdî ti nûnerê Kurdan ew tenê ne. Baş ew bin jî çi dixwazin bar bidimisînin? Heta niha yek belge, yek nivisandin, yek term, yek mustelehkî hiqûqî, yek kesayetiyek resmî ji dervî sicnê bar rûneniştine. Yanî nehatine ê dirin jî halak mezin ser wan çêdikin. Heqê Fîdan û nizam çi serokê mîtê û şexsiyatê nizam çi û car caran dibin guha wek bi serê ziman jî dibêjin şexsiyatê mezintir jî bi rûniştine. Lê giş ne belge ne, giş ne bi awakî yasayî mana wan tune ne. Istihlakê û ew daxistine nizm kirine sethê seqfê Daxwazên wan heta ku ne tişt e. Doktor em ê werin ser helwêsta Yekîtiya Ewropayê bi giştî û tu gelek sala jî li Ferensayê maye. Helwêsta Ferensa ji vê yekê Ferensa herdem rijd e, misir e ku ev dever bê avakirin, devera aram. Ew ne wqasê rijd in, ti planê wan ê xas tune ne û ew jî bi metirsî li planê Tirkiye dinirin. Dema dema dawî de têkilî di navbera Tirkiye û Ferensa li ser vê yekê Baweriya min de baweriya min de Fransî diplomasiyeteke hinekî ew jî kêmek bijî sist. Li gel Tirkiye dikin. Ew bi xwe jî dihatin gunehbarkirin wekî kesê gelekî dijî Tirkiyanê ketina wê Ewropa wek Fransî bêtir ji welatê dîtir. Îja di vir de danusandinek wek bêj ser babetek di melefek dîtir dikarin li vê dekê bilîzin û hinekî silûkê xwe nermtir bikin yan jî em bêjin çavekî xwe bigirin ji van tiştê ku Tirkiye dixwaze. Ew jî ebeden bi tenê û heta dawî ne li gel tefasîlê vê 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 planê ne. Lê ji derve tê xwanekirin bi hev dûr bi awakî diplomasî gotin erê eno dibe gi bê kirin. Lakin ev nerîna her du jî ji hevdû cuda ne. Fransa ezmûnek wê dûr û dirêj heye. Kesayetiyê wek heta François Hollande bi xwe serokê Partiya Sosyalîst bû berî ku bibe serokkomar. Ew jina wî berê gelek kesayetiyê berz îro di ranga ewil de ne ji desthilata Fransa de, Bernard Kouchner heta Fabius û îştirakî ana ser hukm in. Ew in teatufek wan ê tarîxî heye û hatina François Hollande bi xwe jî hatina wî Fransa, hatina wî Kurdistanê, Kurdistana Başûr manek wê taybet hebû. Yanî ji alîkî jî ew ditirsandin Turk. Gava bi hatina xwe. Yanî evana hemû wek dibêje darba el hafir darba el mismar ji bo hinek tewazinekê çêkin bi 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 hevkarê xwe re bi dostê xwe re bi wan kesê ê ku danûstandina wan ê aborî bi hevdûr heye. Yanî ji aliyekî wan razî bike ji aliyekî hebikî wan bixêdîn wilo yî. Lê ew ne rûjd in. Heger yanî bibînin ku Kurd naxwazin wê tişkî Bernard Kouchner çûbû Rojava min nebihîst tiştekî wa û planê wan yan jî çi dibêjin piştgiriya wî dike yan jî tiştekî ji nuh di vê arasteyê heta ew bi xwe jî xwediyê proja biryara 688 a ku li Kurdistana Iraqê hat cihkirin ewa heqê tedexul wek bêjê li esbab însanî ye. Yanî ew berê hemû kesî xwediyê vê badîrê bi sabîqak li ser asta hiqûqî navnetewî wî dirûst kir. Wî li wê tiştek negot. Belê pirsa min dawî Kurd di vê qonaxê de di mijara avakirina devereke tampon çi bikin baş e? Baweriya min dê daxwaza min jî mixabin. Têkiliyê wan ser asta navdewletî yan jî herêmî çawa bin wê baştir be, helwêsta wan zelal be yan jî ne zelal be çawa kar bikin? Ê min baweriya min dê ev aliyatê îro hene ê got çi mesela cîbicîkirina yekîtiyeke kurdî, derûstkirina merceîyetekê li gorî rêkeftina Dihokê. Evana giş pêwîstiya wan heye bi aliyetek serbixwe. Ev pir giring e me re bêje. Li her derê me re bêje û ji bi hemû kesê re me re bêje. Û bi eynê şidetê û hiddetê me re ji hemû wan kesê peywendîdar re bêje. Ê we heqê we tune, mafê we tune hûn ji dîsê li hiceta bigerin yan ser gotinan bilîzin. Heqê we tune di vê zerfê zêrîn de bifewitînin bi bê ku Kurd karibin îstîfade bikin. Mafê hîç kesî tune siyasetê ser vê ya bike. Ser yekîtiya Kurdan nema siyaset be. Cara exîr piştî du carê ku fewitîn û têk birin danûstandinê xwe, cara exîr li Dihokê di dîsê bi serpereştiya Cenabê Serok ev destkeftina mezin û tarîxî. Pêşmergeyê Kurdistan ji vir çûn Kobanê. Giş wek ji bona îadet îtibar, ji bona Danaskirina helwesta kurdî am giştî Kongrê Kurdî rawestiya ji bo van van nelihevhatinan û ev tiştê ku ev mafê kesî tune. Li gor min jî ez çend wek dibêje rayek mutewade pêwîstî heye bi aliyetek serbixwe ji roşenbîran, ji akademîsyen, ji wan kesê fi'len ne meaşê wan, ne danûstandina wan, ne perê wan, ne rabûn û rûniştina wan, ne jî fêda wan mubaşer tune be. Kesên ser hesabê xwe bên dirûstkirin, ew bin reqîb bin û ew bin karibin wek dibêjê van vê lihevhatinê, vê rêkeftinê gav bi gav bi wan bidin bicîkirin, bi wan bidin tetbîqkirin. Heger ne wa be baweriya min dê Dîsê hêvî pir qels e. Hêvî pir zeîf e ku karibin ew bi xwe bi awakî felen wek bêje nobl bi awakî ge qîmetê axaftina xwe bigirin û heta dawî wek bêje bi bi vekirî hestê xwe û daxwazê xwe bînin ber hevdu û bidin ber vê wek bêje bardox û vê. Zerfêk ana li ber çavan. Gelekî spas Doktor Ridwan Badînî mamosteyê zankoyê li Zanîngeha Selahedînê li Herêma Kurdistanê. Gelekî spas ku îro tu me re beşdar bû. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya xeleka xwe ya îro ta xelekeke din her şad û bextewar.